Bikişînin nûçeyeke gelekî taybet nihayê were. Dengbêj Şakiro hemû kes wî nas dike ne? Dengbêj Şakiro her wiha bi çanda Kurda de bê guman ku dengbêjî derekî gelekî girîng digire di warê vê çandê de jî her wiha bê guman navek heye ew jî navekî gelekî hêja ye ew jî dengbêj Şakiro ye. Şakiro nêzîkî heft salan sirgûnê dimîne. Du salê xwe jî li Enqerê xaniyekî ne qanûnbar yanî gece qondî de derbas dike. Mala Dengbêj Şakiro ya li Enqerê cara yekem li ser ekranên TRT Kurdiyê û li ser ekranên hemû televîzyone kerem kir. Tek bira dilê rezîl bi dil be ax dilo hey dil wey dil wey dil wey dil wey dil dilo hey dil. Ev der di nav kolanên Enqerê de maleka xerîb û bêkes e. Ev der mala ku bi şahê dengbêja tê nasîn, dengbêj Şakiro ye. Dengbêj Şakiro piştê Evdale Zeynikê yê herî ku tê nasîn e. Dengê hunermend hewqas belav dibe ku gel bernavka lê datîne. Jê re tê gotin ku şahê dengbêjan û kewê ribat. Vê mala ku dengbêj lê kom bûne, mala dengbêj Şakiro ya Enqerê ye. Dengbêj Şakiro di sala 1983 an de tê Enqerê. Ji bo jiyaneke nû mala xwe sererast dike, xanimekî nas dike û pê re dizewice. Lê tebata wî nayê û piştê du salan, sala 1984 an de vedigere bajarê bav û kalan Erzurumê. Li vê malê ji bo bibîranîna wî dengbêj kom dibin, stran dibêjin û dîlanê digirin. Li mala şahê dengbêjan dîsa dengbêjekî ji Erzurumê Îbrahîm Ünlü lê dimîne. Dengbêj Îbrahîm Ünlü dibêje ku di sê heftiyê carekî em li vir kom dibin û em kewê ribat bi bîr tînin. Hatine vira niha li Dikmenê em toplamiş bûne rehma Xwedê lê bi me rehmetiyê Şakir îro bi bîr aniye. Avay jî xaniyê wî yê hatî li vira du sê sal rûniştiye. Me jî ji cem'etê ji jina re pirsî ku ew jî hatî di vî xanî de rûniştî. Di vî xanî de jî birê min rûdinê niha. Em îro hatine li vira sekinîne em me civat qurmîş kiriye em kulama dibêjin. Em Xwedê rehma xwe lê ke yanî em jî ew kê wî de qasî wî nebêjin jî em ji tarzê wî de dewam dikin ey jî dengbêjiyê dikim. Dengbêj Şakiro di navbera sala 1959 û 66 an surgun dibe. Di nav van salan de jî gelek zor û zehmetiyan dikişîne. Dengbêjên ku li taxa Dîkmenê rûdinin ew jî di her fersendê de tên mala Şakiro. Hinek bi bîr anînên wan jî hene wek dengbêj Mistefa. Hela rokî daweta layê wî ye cînarekî me nexweş e. Em ji boyê wî cînarê xwe çûn. Xalekî me heye navê Ömer e. Me dî go Şakir abê go çi ye xortê delal. Go va xarziyê me dibê ax bira rokî serê min û Şakir bira bi hev ra derketa. Ê ka mil ewlazê Şakir mêze kir, mil şirîntiya Şakir mêze kir. Me go ez aha zivirîm go welle şexsê pismamê min pir xweş e de kulamê çere nizan. Me go ka apê Şakir ez te bi ustatî qebûl bikim. Go hay hay rabû hat her du çavê min. Lo delal ez bi qurban rabe sibe derdanî dayê serê derdan û derdayî. Min ê destê xwe di pas bindê Hemaîlê werda min dî çavê delêlî meqbûre min lê delêl wê di merday. Şakir û çaxê 83 de min dît. Min dît 83 de ez hat min rêya xanî kirî Şakir jî hat cînarê min. Şakir merikî dolxûn bû, durist bû, merikî rind bû. Ca nika yek cara dikeve bîra min em hez dikin em dengê wî dînin em ji hez dikin ew ku ew tê ber çavê me. Cînakî pir baş bû. Mêvanên ku tên mala Şakiro kêfxweşiya xwe anîn ziman. Şakirê rehmetî min dît tabî, dihat mala bavê min. Ji me re kulan digot, dengbêjiya bavê min jî hebû. Ez wê çaxê 40 salî hebûm. Sürekli dihatin me dîtin, cînarê bavê min bû. Merikî saygilî bû, me jê hez dikir. Em piçûk bûn, zarok em xulamê Şakirê rehmetî mezin bûn. Em diçûn mesela me teyîb qasê te bû me digirtin, diçûn gunda me tijî dikirin. Yanî Zahro hebû, Reso hebû, Mihemedê Canşa hebû, yanî Şeroyê Biroyê hebû. Wana jî hebûn. Dengbêjî gayet rind bû. Dengbêjî ew nema ser Şakiroyê rehmetî re me dengbêj nedît. Dengê wî bê, kulamê wî bê. Em ku kulamê wî olmûş bû. Kulamê wî mezin bû. Yanî em jê me wiha li vira cînarê me bû me dî. An hat vira Enqerê me dî. Da xinamiyê Eyaz bû ji Çiliyê. Dengbêj Şakiro sala 1959 de tevî malbata xwe koçber dibin tên Edenê. Ji Edenê wir ve çîroka koçberiyê dest pê dike. Koçberbûn ji xwe bi tena serê xwe xerîb ye, zehmet e. Lê di nav van êş û azaran de jî Şakiro dîsa dev ji dengbêjiyê bernade. Bozekî çarcanî kabrikî çar resayî dêştîke romê davêjî milê te pêco di taceke merezî xezalî davêjî merezê. Serê min zêre destê min rebenê û ê. Dengbêjên ku li taxa Îlkerê rûdinên yek ji wan jî dengbêj Elî ye. Elî him ji Erzurumê ye him jî dildarê şahê dengbêjan e. Li ber mala rehmetî Şakiro ne. Em gerçekte em Şakiro rehmetî pir hez dikin. Dengê wî pir xweş bû. Em ka li mala wî ne li derê ew tê mala tê de rûniştî em niha li derê wî rûniştine. Em her her zamê bîr tînin yanî. Wey dil, wey dil, wey dil, wey dil, wey dil, wey dil, wey dil. Jiyana dengbêj di nav zor û zehmetiyan de derbas dibe. Dema surgunê de gelek stranên navdar jî li pey xwe dihêle. Wek mînak, Gulê Dêran, Emro, Eliyê Pûrto, Nêçîrvano, Geliyê Zîlan û Sebrê stranên wî yên navdar in. Dengbêj Şakiro heya emrê xwe yê dawî strana dibêje. Sala 1996 an di nav bêkesîtî û xerîbiyê de li Îzmîrê jiyana xwe ji dest dide. Gora dengbêjê li Îzmîrê ye. Dengbêj du caran dizewice û niha li heyatê çar zarokên wî mane. Her wiha bi kêfxweşî me vê nûçeyê hanî ser ekranê û ji ber ku cara yekemîn bû ku ti televîzyonek ti wek bêjin malpereka civakî ye jî em bêjin rojnameyek jî di derheqê behsa mala dengbêj Şakiro ya li Enqerê jî nekiribûn û di ji wan dengbêja razî be ku ew jî tên vê çandê jî her wiha tên mala wî û bibîr tînin her wiha çanda dengbêjiyê jî berdewam dike mala wan.